Ji ber metirsiya balavbûna vîrusê Koronayê, rêket navbera bajarên Herêma Kurdistanê û bajarên deverên diyên Iraqê hatine dayxistin. Lê hindek kes dixwazin ji Mosul û bajarên dî qesda bajarê dihokê bikin. Ji wan hezar kes çend rojin di navbera her du zalgehan de asê mane. Li dîv daxuyaniya parêzgarê dihokê li roja 16 vêmehê 1040 kes ku çend roj bû li zalgehê mabûn hatine derbaskirin bû sinûrê parêzgeha dihokê. Ev xelkê li vêreyê rezîl bûyî, nexwarine, nevexwarine, nenivîstine. Lê li mawê 5 rojên borîda nêzîkî 1000 kesên dî hatine zalgehê. Wan jî divêt rêkarên pêdivî bû bihêne kirin û derbazî parêzgeha dihokê bibin. Ew kesên ji Mosul û bajarên diyên Iraqê dihên. Rêja herî zêde serbazên Sipaya Iraqê ne. Divên bihêne moletê. Yên dî jî hawlatiyên sivîlên ku ji Mosul û bajarên din qesda dihokê kirîne. Li parêzgeha dihokê zûrtirîn kes li ser astê Herêma Kurdistanê kerentîn kirîne. Kuşkuma 1501 kesin karantin kiril Herêma Kurdistanê 807 kes li Duhokê ne. Li 15 cihên karantin kirine dihene ve havandin. Dumahî amarên tendurustiya Duhokê 2691 kes hatine karantin kirin. Juan 1821 kes karantina wan bidawî hatiye. Tiçûyê her keseke bihête kerentîn kirin, pitirî 1000 dolaran e li ser îdara parêzgeha dihokê. Bû dabînkirina pêdiviyên jiyana wî bû 14 rojan. Li parêzgeha dihokê 15 kes tûşî vîrusê koronayê bûn. Her 15 kesan çareserî bû hate kirin û çûne navmalên xwe. Lê gel ve yekê jî hêşta rêkarên xwe parastinê yên tendurustî û emnahiyê de tündin, de ku kesê dî tûş nebîn. Eyüp Nesîrî Rûdaw, Duhokê.